U Aleksandër, si Kriqenku, u mëllbata vi, tani qëndë hefte e kur lëve apartmani ja San Diego dhe zhen, anje ja pinsali bë pelistokin në Khojdelize dhe u bave vi qaj qedikën, le tani me hekbere e vzhe bajare e Khoj Mariupol ja Ukrajna revian. Sora gdje më pravili për dëpstrela me. Me qëll rojë lëgjër të barani be avu kharin u elektrik qedand. Zhibo Malbata Sikriçenko jiyan li Mariupoli beriya şer rahat bu. Ev li kargeha Azovtal dixebitin. Oleksandr xwedan dikanek tamirkirina trenbilan bu û xwedî kanalek YouTube bu. Li vir apartmanek wan erebeyek xweş û aramî hebû. Tiştî demekî hêzên Rûsî ketin nava bajêr. Mîna bi hezaran rûnişwanên din yên Mariupolî malbata wan jî dibin dorpêçê deman xwarin kêm bû. У нас на третий день, когда мы там находились. Боже, с ямбом бек или дикане да. А у иранкер. Мы туркек данустенд. Бе судбуку амбетер бестинин жберку афтенабу. Сисие адаре берфе деспекер вежа мен лколан ампиаса дикер да ку берфе комбеку мубекм ав. Мен джеге сершоке тжекер. Бефер хеди хеди тхалия. Ван на цока смогли набрать. Malbata wan biryar dan ku jivir derkevin, ev 11 kilometre meşiyan hatta ku gahaştin xalekî kontrole ya Rusyayê. Wan got ku qedexeya çûn û hatinê hebû. Me nikarîbû çûbana ji ber ku wê em kuştibana. Ma avahiyeke wêranbûyî dît û me şev di jêr zemîna wê de qedand. Ev diçin komara gel ya Donetsk heremekî cudaxwaz ya Rûsî û neçarman ku derbasê qempekî bibin. Ev dibêjin ev mucizeye ku ev li vir otobusê siwar bûn ku ev anîn bajarên Rûsyayê. Ji vir ev çûne Tirkiye, Meksika û Los Angelesê ku hevalekî kevn ya Sikirçenko wan ji vir hildide. Min xwest hevjîn û keça xwe biparêzim. Tu armancên min yên din tu nebûn. Nexema mibû bi kîjan rekê bigirim. Madem to baran û teqelêdan tu nebû, hevjîn û keça min ewle bûn. Malbata wan bi du turîk û gelek bîranînin bi êş hatin Amerîkayê bi alîkariya dilxwaz û hevalên xwe li vir bi cih bûne. Li pêşiya wan pêvajoyek dirêj ya bi cih bûnê heye, lê ji bo vê malbatê tiştê herî girîng aramî û seqlemî ye. Zehmetiyên din nepirsgirêke. Ji bo Kristina Şevçenko, Rûken Işik, Dengê Amerîka, Washington.